Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udwane illa ala'z-zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Me ji we re tefsîra Sûrê Eleq me dikir. Înşallah vê hefteyê jî cihê ku em mane em ê mijara xwe bidomînin. Di ayeta neha û deha de Rabbê Alemê got, Estaizu billah, Eraeytellezî yenha abden îza salla. Dibê ma te nedî dema ku ew evdê ku li mêj dike Ew ê ku men'a wî ji li mêjê dike, ma te ew nedît? Dibê ya jî ma te dît? Dibêje Ebû Cehîl rojekî tê cem muşrikê Mekkê, bêjine hevalê wî, hevalbendê wî nakê, ji wa re dibêje, dibêje hel yu'affiru Muhammedun wejhehu beyne adhurikum. Dibê dîsa Muhammed tê cem we wisa em bêjin serê xwe bi axê ve disa ew dike yanî em bêjin disa dimihîne. Qalû neam dibêjin belê. Yanî meqseda wî yanî li mêj dike. Serê xwe dideyne erdê weke bêje ma li mêj dike. Qale Wellatî wel Uzza. Dibê ez qesem dikim ser navê Lat û Uzza. Leîn raeytuhu yusallî kezalîk. Eger ez bibînim ew nakê wiha renge li mêj dike. Leataenne ala reqebetîh. Dibê ez ê pê stûyî nakim, ez ê pê serê weke weke bi kurmanciyê bêjin ez ê pê serê wî kim. Haşa. Wele u'firanne wechhehu fi't-turab. Dibê ez ê wisa rûyê wî nakê bi erdê ve bi wê axê ve ez ê bimihînim weke bêje. Dibê di wê hengamê de dema wiha dibêje, dibê feete Resûlullahî sallallahu aleyhi we sellem. Dibê Pêxemberê me aleyhi selatu we selam hat we huwe yusellî û bi vî şeklî li wê dirê mêş kir. Dibê ew nakê jî xwest ku em bêjin pêl stûyê wî nakê bike. Dibê di wê hengamê de fema fece'ehum minhu Îlla we huwe yankisu ala aqibeyhî. Dibê dibê dema ku wiha ew dike dibê pê re pê re em bêjin dixwaze ku pê li stûna kêke wisa di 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 wisa em bêjin pê re pê re xwe divede we yetteqî biyedey wisa bi destê xwe jî xwe xwe diparêze wisa em bêjin wisa tirse yanî. Qale feqîle lehu ma leke? Jê re gotin, Ey Ebû Cehîl çi bû ji te wisa tirsiyayî? Feqale inne beynî we beynehu xendeqen min nar. Dibê dema ku ez çûm ku ez bixwazim pêl serî û nakê kim, min meyza di navbeyna min û wî de xendeqekî, nawaleke em bêjin ji agir çêbû. We hewlen wisa pêtiyê agir pêtiyê agir û ez jî nîheten wisa basik min dîtin dibêje bi vî şeklî ez tirsiyam. Her wekî bêje ma qey we nedît. Feqale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem di pêxemberê me aleyhissalatu vesselam got lew dena minnî dib eger ew însan yani Ebu Cehîl nêzîkatî li min kiribûya لأختطفته ملائكة عدوا عضوا عضوا Dibê ew ê wan milyakete ew ê wî perçe perçe kiribûn. Eger ku nêzîkatî li min kiribûye. Îdî piştî vê Tevgera Ebû Cehîl ev ayeta han tê, Dibê ma te dît ew ê ku men'a evdê ku em bêjin ebd meqsed ji ebdê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam e. Dibêje yanî ma qey te nedît yanî. Wisa di wir de teecubek heye yanî ecêbmayî dimîne însan. Îca ev ecêb ece ev teecub jî ji bo çi ye? Ji bo heyretê ye. Yanî wisa însankî heyretmayî ecêbmayî bimîne. Îdî alimekî Îslamê Fexredînê Razî, Xweda jê razî be. Di derheqê vê de dibêje, dibê çima di vir de teecub heye? Dibê ya ewil teecub ji bo vê ye, dibê malûm e pêxemberê me aleyhîselatu weselam duake wî hebûye, gotiye ya Rabbî tu bi dehe bi Umera tu vî dînî yan yek ji wan ekê tu vî dînî em bêjin ezîz bikî bi qewet bikî. Yek ji van dibê Ebû Cehîl e êdî jî Îmamê Umer e Xweda jê razî be. Dibêje yanî dema ku vî îşî dike yanî weke bêjin yanî ey Muhammed yanî tu dibînî te dît ew ê ku te dixwest ku tu vî dînî bi wî bidî teqwiyekirin destekkirin ha ew însan ev e ev ê em bêjin feyda wî ji vî dînî re çêbe yanî weke bêjin dev ji vî dev vî pîsê ha berde. Yani weke wiha em bêjin were jê re gotin. Ya di duwan jî mana winakî ev e yanî navekî Ebû Cehîl Ebûl Hekem e. Malum e em bêjin bavê hîkmetê, em bêjin zanebûnê em bêjin. Dibêje her wekî bêje yanî ev însanê ehmeq wisa em bêjin ku wisa men'a însana ji evdîtiya Rebbê wan dike gelo ma layiqî vî vî navê haye ku jê re bêjin Ebel Hekem. Em bêjin ya dî jî dibêje ev alimê hanekê dibêje ev evê ku em bêjin men'ê dike Dixwaze ku her kes îtaa wî bike û ji te re bêjim digel vê jî dixwaze ku însana men'a wan ji evdîtiya Rebbê wan bike. Berê însan bi tenê îtaa wî bikin. Bi vî şeklî ev manê hanekê gotine Fexredîn Razî Xweda jê razî be. Tabi di vir de eraeyte yanî te dît mana vê ne ku em bêjin tiştekî dipirse. Araeyt ew hemza serî malûm e ya îstîfham e yanî em bêjin pirsê ye. Araeyte ma te dît weke bêje. Yanî tirî carin em jî di kurdî de zimanê kurd em bêjin dibe te dît vî însanê ha çi kir te dît. Yanî meqseda wî nake ne pirs e. Weke em bêjin ecêbmayî dimîne. Ka me çî çi kir yanî ka birêne weke em bêjin çi kir te dît. Yanî bi vî şeklî em bêjin dixwaze ku wisa em bêjin ew îşê ku kiriye wî teqbîh bike, lewmê lê bike, wî em bêjin şermezar bike. Bi vî şeklî ev pirsa ayetê bi vê manê tê. Ne ku em bêjin yanî tiştekî em bêjin wisa muxleq heye dixwaze ku bipirse û hîn bike, cewaba wê nekê, bersiva wê nekê hîn bike, ne bi vê maneyê. Êdî ebden îza salla. Malûme di vir de ebden di vir de nekîre ye di zimanê erebî de. Ne marîfe ye. Îca dîsa ev alimê han dibêje dibê enne tenkîre fî ebden yedullu ala kewnihi kamilen fîl ubûdiyye. Dibê di vir de ev kelîma evdê ku nekîre hatiye. Yanî yanî evdîtiyeke ku em bêjin di di mertebê de îdî nîhayet e yanî. Dawiya em bêjin bilindayiya evdîtiyê. Jê jê bûretir îdî tune. Ji bo vê nekê ebden hatiye ne bi marîfê hatiye. Yanî her wekî keennehu yeqûlu İnnehu abdun la yefil alimu bi şerhi beyanihi ve sifeti ihlasihi fi ubudiyetihi. Yanî yanî nikare ti alimek, ti însanek wesfê evdîtiya wî zatê muhterem ku aleyhîsselatu wesselam e, nikare wesfê wî bide ku çiqas evdekî em bêjin digel pêxembertiya wî evdekî çiqas em bêjin meqbûl e li cem Rebbê xwe Xas evdê wî nekê ew e di serzemîna erdê de. Îdî di rîwayetekî de tê gotin be yurwa fî hâzel ma'na enne yehûdiyen min fusahâ'il yehûd câe îlâ Umer fî eyyâmî xîlafetî. Dibê di dema hengama xîlafeta Îmamê Umer Xweda jê razî be, dibê wisa zanayekî, edîbekî, alimekî yehûdiya tê cem Îmamê Umer Xweda jê razî be. Feqale, dibêj ev Yehûdî ha dibêje ji Îmamê Umer re. Exbirnî en exlaqî Resûlîkum sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê ka ji min re exlaqê pêxemberê xwe bêje, pêxemberê û exlaqê wî çewa bû? Feqale Umer, dibê Umer radiyallahu anh bêje, Utlubhu min Bilal fehuwe a'lemu bihî minnî. Dibê erê ez jî yanî eshabiyê pêxember im, ez wî nas dikim. Lê belê Bilal çêtir nêzîkî wî nake. Daîma pê re bû em bêjin, tu ji wî bipirse Ew bêtir ehlaqê Pêxember aleyhîsselam dizane. Thumma inne Bilalen dellehu ala Aliyyin radiyallahu anhu. Dibê Hezretî Bilal jî ew jî dibêje dibêje erê ez wî nas dikim lê belê malûm e Elî zavayê wî ye û ji te re bêjim kurapê wî nakê ye û di zaroktî de di mala wî de mezin bûye. Tu jê ehlaqê wî bipirsî ew ê çêtir ji te re bêje. Felemma se'ele Aliyen anhu qale. Dibê dema ku ev pirsa han ji Îmamê Elî kir ku deka ehlaqê pêxember ji min re bêje, dibêje Îmamê Elî got, Qale sif lî meta'ed dunya hetta asife leke ehlaqehu. Dibêje ka tu ji min re wesfê malê dunyayê bide. Malê dinyayê, meta'ê dinyayê çi ye? Ez jî ez ê wesfê ehlaqê pêxember bidim. Ev Îmamê Elî ye, behra ilmê ye. Yanî Xuda jê razî be înşallah. Feqale recul hâzâ lâ yeteseyyeru lâ yeteyesseru lî. Dibêje ev nakê ji min re yanî ne hêsan e, zehmet e. Ez ê çawa wesfê meta'ê dinyayê bidim? Îmam Elî dibêje ka me jî dene ev qas meta'ê dinyayê te çi qas zehf em nikarin bijbêrin meta'ê dinyayê. Dibê ev qas meta'ê dinyayê Rabbê alemê ji bo vî qas meta'ê dibêje. Tamam. Dibêje bi eceste an wesfî meta'i dunya ve qed şehidallahu ala qilletihi heythu qale qul meta'ud dunya qelîl. Dika me te aciz mayê ku tu wesfê metayê dinyayê bidî dibêjî ew qas pir in. Ez çawa jê bêjim? Tiştekî zaf zehmet e, ne hêsan e. Rabbê alemê ji bo metayê dinyayê bêje meta'u dunya qelîl. Ew qas meta li cem Xwedê zehf hindik e. Zehf kêm e. Lê belê fekeyfe asifu exlaqen nebî weqed şehidallahu teala bi ennehu azîm heythu qal we inneke leala xuluqin azîm. Allahu ekber. Îmamê Elî ye Îmamê Elî dibêje ez ê çawa ehlaqê wesfê ehlaqê pêxember aleyhisselam bidim. Ku Rabbê alemê ji bo wî gotiye tu li ser ehlaqî mezin î ey Muhammed aleyhisselam. Kamil ew qas malê dinyayê tu nikarî wesfê wî bidî ku Rabbê alemê ji bo wê gotiye çi qas hindik e. Lê belê ew ehlaqê ku pêxember aleyhisselam gotiye Rabbê alemê ji bo wê gotiye ehlaqî mezin e. Ez ê çawa wesfê wî bidim? Subhanallah, subhanallah, maşallah. Xweda jê razî be inşallah. Rabbê alemê me me heşra me digel wan bike inşallah. İdî malûm e di vê ayetê de her wekî were gotin malûm me got me got yani Rabbê alemê gote arayte lezî yenha ebden îza salla. Malûm ew ebdê go di ubûdiyetê de em bêjin me got nekîre hatiye ji bo go yanî meznantiya ubûdiyeta pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam em bêjin bide nîşandan. Tey ji xwe Rabbê alemê tê cema ku em em kelîma şehadetê em tînin û di ayeta de jî heye tey wesfê pêxemberê xwe bi evdîtiya wî dide. Tê em bêjin eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Abduhu ve resuluhu. Îdî her wekî were gotin yenha eşeddel xelqî ubudiyeten anil ubudiyetî ve zalike eynul cehlî vel humuqî. Ev em bêjin evdê hayî ku Di ubûdiyetê de ew qas em bêjin bilind e. Ev ehmeqê han, ev cahilê han ku Ebû Cehil e, men'a wî nakê ji evdiyetiyê dike. Îdî malûm e di vir de te dît Rebbê Alemê ayetê derbasbûyî de ji me re behsa xwendinê kir ku Îqra bîsmî rabbikellezî xelaq. Te îqra îqra got çend cara. Di vir de jî. behsa li mêjê kir. Piştî xwendinê behsa li mêjê kir, evnakê jî muhîmiya li mêjê bi me dide zanîn. Ya di duwa, tê di me gote her pênc ayetê ewil di destpêka wehyê ye, yanî wehy bi wan dest pê kiriye. Lê belê ev ayetê han tê fehmê ku Piştî ku li mêj ferz bûye ev ayetê han nazil bûne, ji xweşkirina mêja pêxemberê me aleyhîselatu weselam jî ev tê fêmkirin. Lê belê di kitêba de nayê gotin kîjan mêja, li mêja nîvro ye ya esrê ye nayê gotin. Lê belê ev ne muhîm e yanî kîjan mêj e. Tiştê muhîm ev e ku men'a însana ji îbadetê were kirin. Yanî ev tiştekî zehf muhîm e, sûcekî zehf muhîm e li cem Rebbê alemê. Ji xwe Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî malûm e dema ku yanî eshabî xwe dişîne bi welat nedî, em bêjin memleket nedî, ji we re daîma vê şîreta han dike, dibêje win win bin însanê ku di dêra de, em bêjin di îbadetxana de meşxûlê bi îbadetê xwe ne dest nedine wanekî. Yanî bê jî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam vê tewsiya hanekê li wan dike. Îdî Di vir de jî malûm e zulmeke van zalima tê ziman. Gelî temaşevan ne jî dixwazim dixwazim xisûsî xisekî di vir de ez ez bînme ziman ew jî ev e. Tenê malûm e dema em behsa Ebû Cehîl dikin, behsa van muşrikê Mekkê em dikin, ev însanê ha ne bêdîn in. Tên bêjin gawur kafir dînê wa heye. Em bêjin ev însanê han Ke'bê qebûl dikin. Hecê qebûl dikin, tewafê qebûl dikin, Xweda qebûl dikin, ebdîtiya wî qebûl dikin. Zanin ku ev der mala Xwedê ye, beyta Xwedê ye. Însanê têne wê dirê mêvanê Xwedê ne. Xwarina wan didine we, ava wan didine wanekê. Wan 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 bine mazûvanê wanekê. Ji te re bêjim ava wan didine wanekê. Û her eşîrekî wezîfek danê de ji bo xatirê ku van xizmetê Kabê were kirin, were bi cî anîn. Baş e derdê va çi ye? Çima dibine men'a îbadeta Pêxemberê me aleyhîselatu wesselam û eshabî wî nakê? Di vir de mesele ev e. Yanî ev însanê han dibêjin çima tu jî weke me nakî? Gerek tu weke me bikî. Tu ma elfeyna alê aba abauna abaana. Dibêje ew ê ku min ser bav û kalê me kirine. Tu dît carna hinek însanê me jî hene xweda me jî wa jî îslah bike. Dibê wela me ji bav û kalê xwe me nedîtiye. Yanî bav û kalê me ne miqyas û mîzêna rastiyê ne. Miqyas û mîzêna rastiyê Xweda û Pêxemberê wî aleyhîselatu wesselam e. Dibe ku bavê me be jî, birayê me be jî em bêjin tevgerê wan, gotinê wan ne li gorî Îslamê be. Kî dibe bere bibe em qebûl nakin. Kî dibe bere bibe. Îdî di vir de ev van însanê hanekê dixwazin ku yanî em bêjin di wir de em bêjin otorîte yanî em bêjin emir em bêjin di wir de yanî yanî heqê xeberdayînê em bêjin aydê wan be. Yanî haşa welew xweda be jî qebûl nakin. Welew xweda be jî qebûl nakin yanî evan adet û rêzê hanekî çawa were guherandin vê qebûl nakin. Lazim e evdîtiya te jî weke ya wan be. Avêka mesela gelek birayên me hene xweda me jî wa jî îslah bike. Hinek ji xwe re rê û rêç şop şopandine. Ji xwe re hinek em bêjin zikr û îbadet û taet ji xwe re ew kirine. Em bêjin ji xwe re rêk meşandine. Lê belê carna çiştine wan hene ev xasê bi wan e. Xasê bi wan e. Ne Xweda gotiye ne pêxember gotiye. Di ti hedîsekî de, di ti ayetekî de tiştekî wiha tune ye. Û dibêjin riya rast ev e û ê ku vê nekin jî dibêjin hûn riya we teva şaş e. Hûn ser rêka batil in. Ev tiştekî wiha tiştekî ne dirust e. Ev tiştekî ne baş e. Evan birayê me bi ser navê qencîtiyê ku em bêjin nêzî Xweda bibin vê dikin, lê belê ev ne tiştekî dirust e. Yanî ev dîn, ev dîn hatiye kemilandin. Rebbi Alem gotiye Estaizu billah, El yewme ekmeltu lekum dînekum we etmemtu aleykum nî'metî we radîtu lekumul îslame dîna. Gotiye îro me nî'met temam kiriye li ser we. Ev dîn kemilî ye. Ti kêmasî di vî dînê han de tune. Me tiştekî kêm nehiştî. Eger tu rabî tiştine nû tu çêkî îcad bikî, tu wiha dibêjî. Tu dibêjî ya Rabbî erê tu Rabbê me yî, ya Resûlullah tu pêxemberê me yî. Lê belê we tiştekî kêm hiştiye. Ê wele îşte seydayê me û em bêjin tiştê me em bêjin zanayê me kî dibe Rebbe? Ewanekê ev kêmasiya we temam kirî. Haşa. Haşa we kella. Em çi dikin bere bikin lazim e eslê wî di dîn de hebe em delîla xwe bînin. Bê delîl ev îş nabe gelî temaşevanên hêja, gelî guhdarên ezîz. Ev dîn dînê Xwedê ye. Xweda û pêxemberê wî karin di dîn de tiştekî bikin. Bikin ya jî nekin. Wema atakum er-resulu fexuzuhu wema nehakum anhu fentehu. Hûn ê Xweda û pêxemberê wî çi ji we çi dane we wan bigirin nedane we tiştekî heqê we tune ye hûn bêjin hûn bikin. Eger hûn tiştekî bikin lazim e delîla we hebe. Îca dewama ayet Eraeyte în kane alel huda ew emere bit-teqwa. Yanî Tu ji ku zanî? Te dît wek em bêjin. Yanî eger ku ew ê ku tu men'a wî dikî li ser riya rast be, ser riya hîdayetê be, em bêjin teqwadariyê emir bike. Teqwadariyê emir bike. Tu ji ku zanî? Yanî her wekî were bêjin jê vî însanê han Ebû Cehil re. Yanî tu men'a wî dikî Tu ji ku dizanî ku ev însanê han em bêjin haşa derewa dike. Ne ser riya qenciyê ye, ne ser riya teqwadariyê ye. Yanî ev însanê han yanî çima wiha dike weke bêjin. Yanî ya ewil eger ku ev ev Ebû Cehîl be yanî di vir de her wekî ji lê re were gotin yanî ev însanê han ka me jê re tewî dît. Yanî ku ev însanê han em bêjin digel ku yanî men'a însana ji li mêjê dike. Emrê însana bike bi qenciyê, bi başiyê qey jê re ne çêtir e, ne baştir e. He? Jê re baştir ev nakê. Îdî ya tu ji ku zanî? Belkî ev însanê han seriya qenciyê ye, seriya başiyê, teqwadariyê ye, men'a însana ji xerabiyê dike. Yani tu ji ku zanî belkî ev rê ye riya qenc, riya baş. Hema tu pêre pêre til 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 pêşberê wî tu serê xwe radikî, tu men'a wî ji li mêjê dikî, ji îbadetê dikî. Tu ji ku zanî? He? Ya tu diwa jî aqlê însana kêm e, însan nikare her heqîqetekî bibîne. Lê belê digel ku ev însanê han ti zirarekê wî neke negihîştiye we, heta îro ji qenciyê pêştir tiştek ji we re negotiye. Êdî malûme dibêje yani tu ji ku zanî? Heta vê dirê Rabbê alemê weke em bêjin bi xweşkatî ji wan re got. Yani wiha nekin ev pêxemberê min e men awîna kê em bêjin ji îbadetê nekin ji evdîtiyê nekin ha eger hûn eger hûn wiha bikin Îca înşela ayetê pêşê de ew ê werin ka Rebbê Alem ê çawa wan tehdîd bike. Ev wan însanê ku men'a Mislimana û men'a pêxemberê pêxemberê xwe da em bêjin ji îbadetê dikin. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameke xwe heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimînin di xweşiyê de emanetê xwe da bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.